zindana Amedê, ev zindana bi nav û deng, kujera pênc nolu digotin û gelek girtiyên Kurd rastî îşkenceyê gelek giran dihatin. Em niha lêne cara yekemîne ku em dikevin nava vê girtîgehê, ev girtîgeh êdî hate girtin bi temamî bi awayekî fermî ve bibe mûzexaneyeke şermê. Em niha dixwazim vê derê nîşan bidim, ew ciyê navdar yê ku herî zêde îşkence lê dihate kirin, ev girtîgehe hêjî alekî ku ji wê demê maye berçavê me dikeve, ev korîdora wê ye li vê derê. Ez niha nîşan bidim, qawîş hene, qawîşên ku girtî têda diman yek bi yek nîşan bidim. Tabî elbette ki guherîn ci têda hatine kirin, gelek girtiyên ku îşkence didîtin li vê derê bûn, rastî îşkence gelek zêde hatin, girtiyên siyasî bi taybetî. Yani hem en ji doza PKK yên kawa, Allah rizgarî, dede qada, kuk, gelek aliyendin en siyasî girtiyê wan li vê derê diman û ev der, ew girtîgeha navdar e ku êdî hate girtin di nava deh girtîgehên cîhanê de. Yek ji ye herî xirab e. Yani xirabtirîn girtîgehê di nava hemû girtîgehên cîhanê de zindana Amedê. Em niha di korîdorên wê de dimeşin ve yekê bibêjim ku li ser zindana Amedê heta niha gelek pirtûk hatine nivîsandin, helbest hatine nivîsandin, stran hatine çêkirin û fîlm hatine kişandin, belge fîlm, dokumenter hatine çêkirin li ser zindana Amedê. Di nava xirabtirîn deh zindanê cîhanê de yek jê zindana Amedê ye ku pênc nolu zindan digotin jêra. Ev der ew zindanê êdî wê bibe mûzexaneyeke şermê. Li vê derê êdî ew kesên ku bên serdana vê derê piştî ku bû mûzexane, wê bibînin ka çi îşkence li vê derê hatiye kirin, girtî rastî cûreyên îşkenceyên çawa hatine, çi zehmetî kişandine, yek bi yek wê li vê derê di mûzexaneyên şermê de bê nîşandan. Mümkün e ku hinekî dijital jî be di vê serdemê de ew bîranînên vê derê, girtiyên ku li vê derê tehdê dîtine, zilm û zordariyeke mezin dîtine, bi sîstemeke dijital jî li vê derê ew nifşên nû yên ku bixwazin wê bikaribin bibînin. Mazgalekî wê nîşan bidin, girtî tenê dikaribin divir de vê ev qulika vê derê, ev kuna vê derê de divir serê xwe derxistana vekidin, hemû tişt qedexebû dibînin. Ji deriyên hesinî hatiye çêkirin û benabe jî B8 yek ji ciyê navdar yê vê derê dikarim bêjim. Êdî ew kesên ku di vê zindanê de mane, rastî tedayên mezin hatine û hêjî derûniya wan baş nebiye, ew kes wan kesan wan zindaniyên berê inisiyatîfekî avakirine, di inisiyatîfa xwe de berdevkê xwe diyar kirine û gelek danûstandin kirin birayadaran ra ji bo ku zindana Amedê bibe mûzexaneya şermê. Di rojên pêş de, yan jî mehên pêş de, piştî ku proje temam bû, êdî zindana Amedê bi temamî dibe mûzexaneyê ku her kesek bixwaze wan tedayî zilm û zordariyên ku li girtiyên Kurd hatine kirin bibîne, wê bikarin bên serdana vê derê û li mûzexaneyê wan hemû bîranînên nexweş temaşe bikin.